Bînerê hêja Mihelê Kulturê Êzîdxan Sinûnê ye. Tabiqê biniyê Mol Melekî miqabilî Markokê. Wextê tiş dewra Sinûnê beribkersê diçî berî tu bigehî seyterê destê te çepê tu binêrî tê Mihelê Kulturê Êzîdxanê bînî. Bînerê hêja çarşema Nîsanê nêzîkê dibê û her êzidiyekê divê bi cil û bergên êzidiya derkevê. Her yekî ji we jî cilên êzidiya jê re divê divê çarşemê bikirin ji xwe re. Em niha li mihela Kuldorê Êzîdxan in. Vê derê bi minasiba çarşema Nîsanê cilên xwe erzan kirîne. Tiştek heke 50 hezarî bê, em bêjin anîne 45 hezarî yan jî 35 hezarî, 10 15 hezar jê kêm kirîne. Hûn karin bênit vê derê wan cila him îcar bikin, ew jî erzan kirîne, him wan cila bikirin. Aîlek bê vê derê cila ji xwe re bikirê, her yekê jêk 15 hezar, 10 hezar jê kêm bibê, dibê gelek. Minasiba çarşema Nîsanê cilên xwe erzan kirîne, sîrê wan erzan kirîne, hûn karin bên hemû şiklên cilên êzidiya di vê derê hene, hûn karin ji xwe re bikirin. Her wisa her cil û bergika bi kulturê Êzîdxanê ve girêdayî tikarî di vê derê bi dest xwe ve bînî. Hem tikarî îcar bikî hem dirwana wan jîk heye. Îcara wan jî û dirwana wan jîk minasiba çarşema Nîsanê erzan kirîne. Belê dikarî bi rêya telefonê jî xwe bigehînî mihela Kulturê Êzîdxan. Reqema zên 0786 893 45 7 ya kurek jî 0751 80 88 530.